Belê Dilbixwîn, ewa kavileke ye ku sê roj in xebat li ser dihate kirin. Kesê bi navê Zabît Babacan, bavê sê zarokan piştî 87 saetan weke hûn di dîmenan de jî dibînin a niha ji binê kavilan hate rizgarkirin, serom li wî hate girêdan. Beriya ku wî derxin jî derman karmendên tenduristiyê derman dan wî. Demeke dirêj e ji bo ku wî ji vê derê rizgar bikin xebat berdewam dikirin. Devê qulikê gelekî dirêj ajot firehkirina wê lê di dawiyê de jî ew kesa hêdî hêdî li ber devê wê qulika ku hatiye vekirine betanî lê hatine pêçandin her wekî din serom lê hatiye girêdan. Kesekî bi navê Zabît Babacan e 38 salî ye bavê sê zarokan e. Dema ku erdhêj çêbûye ew û hem zarokên wî hem jî hevjîna wî di heman xanî de bûn li malê bûne. Hevjîna wî û sê zarokên belê a nehate derxistin. Ew dem di van deman de dema herî kêfxweşiyê dil bixwe weke tu dibînî li derdorê jî qelebelixeke gelekî zêde gelekî zêde kom bûye. Kêfxweşiya xwe tînin ziman di nava karesetên wiha de ew dema ku kesek wiha bête rizgarkirin dema kêfxweşiyê hem ji bo kesên karmendên rizgarkirinê hem ji bo kesên derdorê hem ji bo kesên ku li hêviya kesê karê xwe bin demeke gelekî gelekî girîng e. Hêviya kar kesên ku kar dikin ji bo hawarçûnê hatine jî tîne şûnê binêrin niha bi çepikan di nava çepikan de di nava kêfxweşiya xelkê de ew kesa berev bi ambulansê ve tê veguhestin. Zabît Babacan e navê wî, bavê sê zarokan bû. Em niha li ser kepçeyê ne, kepçeya ku ew qilik vekiribû. Ji ber wê yekê piçekî kepçe niha dest pê kir bişixile, dîmen dilerizin. Dema ku erdhêj çêbû tevî malbata xwe Zabît Babacan li malê bû, hevjîna wî û her sê kurên wî li odeyekê radizan. Lê li hêla din ew bi xwe jî li salonê bû, li salona malê li ser qenepeyekê razabû Zabît Babacan. Dema ku erdhêj çêbû zarokên wî û hevjîna wî Rojek piştî erdhêjê hatibûn rizgarkirin. Ew sê roj in ku cihê ku ew lê hatî rizgarkirin lê hatî derxistin sê roj in kepçe li ser dişuxilî. Îro hevjîna wî hate vê derê piştî ku sê çar qat ji jor ve hatin rakirin hevjîna wî cih nîşan da ji vê şofêrê kepçeyê re ji karmendên ku li vê derê dixebitîn re karkeran re cih nîşan da û got Ez dizanim ew sax e nemiriye. Ew gotinên hevjîna wî ne. Şofêrê kepçê ew tişta ji me re gotin. Piştî demeke dirêj jî qulikek li ser vê kavilê hate vekirin. Karkerên tenduristiyê nêzîkî devê qulikê bûn. Dîtin ku ew kes hîna sax e, serom lê girêdan, derman bo wî hate dayîn û di dawiyan de jî weke we di dîmen de dîtî ji nava van kavilan hate rizgarkirin. Zabît Babacan Niha berev bi nexweşxaneyê ve tê veguhestin. Semsûr ew bajar e ku kareseteke gelekî zêde lê hatibû. Di nava bajêr de bi sedan avahî rûxiyane, bi sedan kes hîna di binê kavilan de ne. Li nava bajêr tu li kê derê binirî kepçe, vînç û ambulans û barhilgir û seyareyên mezin û biçûk bi nava hev ketine. Gelekî term hatin derxistin. Hejmara kesên ku li vê derê jiyana xwe ji dest danî helbete nayê zanîn.